Lêxin, lêxin hevalno lêxin, bibarînin, bibarînin birano. Ev me çi dihesibînin? Hemû roj, hemû êvar û hemû şev. Wî wiha gotibû gulê barandibû. Roj qulîbû bi ser êvarê, êvar ser şevê, şev ser rojê. Şer berdewam bû, beden westiyayî, keser giran, birîn kûr, mêjî xurt û ewr tûj. Dil keleha mêrxasiyê bû, lome jî ne şerm bû, ya man ya neman bû. Çi ji destê wî û çi ji destê wan dihat, îxanet li rê bû. Îxanetê zora welateviniyê biribû. Dor li wan girtî, li jêr esker, li jor helîkopter, nefes li wan çikiyayî bû. Li pala çiyayên serî bilind, di gundekî bêçareyê Kurdistanê de wext, wexta şer, man û nemanê bû. Heval nom çi bikin? Bêgavî bextirişiya kambaxiya me Kurdan e, lê gava bêgavî li ber deriyan e, wext, wexta jîr û mêrxasan e, wext hatiye. Wext wexta şer e û xurtî û huner e. Em pênc kes, ew 5000 kes, em 5000 dil, ew pênc dil. Em 5000 dilên bi heq, ew neheq. Kî dikare dilê bêvînî hildavê vegêre, ma ev me çi dihesibînin? Yek bi yek li hevalên xwe nihêrî, ew yek bi yek hembêz kirin. Bi her du tiliyên xwe yên destê rastê simbêlê xwe bada, çek, pusat û rextên xwe jidandin. Birîka jot devê tivinga xwe û got, Hevalno ji bîr nekin, em 5000 dil, 5000 efsaneyên li ser lêvan, 5000 qaxizên destanên li ser qaxizan in, 5000 stêrkên roniyên Kurdan in. Sew û xofa mirinê. Coş û kelecana li berxwedanê hebû. Li ser berfa gewher rengê sor a xwîn û tavê hebû. Ax ev tav! Eger tava danê êvarê li me biqulibe û em xwe bigihînin êvarê, heye ku deriyê felatê li me vebe. Çendîn şerê dijwar ew ketibûyê. Çendîn cara wî îxanet, daf, dek, xefik û kemîn dirandibû. Ew şervanê welatê şervanan, rêgirê bav û kalan bû. Ev çi hal e? Ez evîndar û şervanên ronahiyê, ez dijminê tarî û zilmetê, ez niha li hêviya şevê me. Em pênc kes bûn, çar mêr û jinek, ku her yek ji derek li xwedî qederek. Lêdin hevalno lêdin, mav me çi dihesibînin? 10 bi 10, 100 bi 100, teqîna çekan, zîna gulan bû. Ne viçîna teyran, ne hêrîna hespan, ne evîna segan, ne jî meyîna berxan, ne jî dengê însanan bû. Bi tenê dengek hebû, zagon, zagona şer û lêcan bû. Kî ne ev eskerên ku wiha gul li me dibarînin? Ji ku ne? Li ser axa me çi ji me dixwazin? Ma em evîn û evîndarê wan, hez û hezkarên wan nînin? Çima ev ew hez û evîna me tênagihin? Saet çend bû? Şevê çima wiha mîna bûkeke xwe xemilandibû? Stêrk çima wiha ronî? Heyv çima wiha di lehiya xweşiyê de bû? Di vê sar û seqemê de çima wiha germ bû? Stêrkên welatê min, heyva erd û axa min. Hûn şahid in, em ne diz û keleş in, ne pêxwas û zikreş in, em evîndarên we, egîdên ronahiyê ne. Eger li me qewimî û em li vir em bûn şehîdên we, xebera mêrxasiya me bigihînin bi însan û gelê me.